Pirsa me ya berî dawiyê gotineke pêşiyan e. Hûn ji gotinê pêşiya de zîrek in yan na? Gotinek pêşiya heye divê hûn bi peyva rast temam bikin. Tamam. Bela pirsa me ya hefta bê. Pirsa me çi dibêje? Dibêje vê gotina pêşiyan temam bik. Siwarê hespê xelkê, siparê hespê xelkê tim li pêş e ya jî tim peya ye ya jî tim beziya ye ya jî tim reviya ye. Dîlber, siwarê hespê xelkê berdewam bik. Tim li pêş e yan jî tim peya ye, tim beziya ye ya jî tim reviya ye. Gotineke pêşiyan e hatiye gotin siwarê hespê xelkê Tim peya ye. Tim peya ye. Tu tesbît dike? Em tesbît dikin. Vebjêrka B dibêje gotineke pêşiya ye, navdar e, dibêje siwarê hespê xelkê tim peya ye. Hatiye gotin we bihîstiye pê. Lewma jî bersiva te bersivek rast. Ew bi zanebûn hatiye gotin, yanî ku ê pişta xwe bi xeyrî xwe xurt bike wê pişta wî vala bimîne. Siwarê li hespê xelkê tim peya ye.